Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 16 Çileyê 2025 pêncşem li Brukselê saet 8 li Amedê de. Em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Yekitî xwe xurt bikin. Hemû parçe bira yek bin. Va heqê me ye û firsendeke jî li pêşiya me ye. Û partiyê Kurd jî hûn bi xwe pir in, bi xwe bawer bin, bi israr bin, îmana we heye, keda we heye heta dawiyê şixulandin bidin. Eger me Kurda xwe bi yek kira, Bakur bajur me bi hev da, me ji Iraqê jî pir tişt qezenç bikira, me ji Îranê jî pir tişt qezenç bikira. Hink bi dostayî, hink bi îtîfaq û hink jî bi zora xwe me ji Tirkiyê me bi tir hink tişt qezenç bikirana. Li derdora Bendava Tişrînê hate topbarankirin. Balafirên şerên dewleta Tirk a dagirker derengiya şevê de Derdora Bendava Tişrînê bi dijwarî bombebaran kir. Dewleta Tirk a dagirker duh Çarşemê jî li Bendava Tişrînê komkujiyek li dijî nobetdarên parastina bendavê pêk anîbû. Çeteyên dewleta Tirk du jin şehîd kirin. Çeteyên paramîlîter yên dewleta Tirk a dagirker li bajarokê Sûriyekê yê Girê Spî yê dagirkerî wesayîteke gulebaran kir. Di encama gulebaranê de jinek ducanî jî di nav de du jin hatin şehîdkirin û zarokek jî bi giranî birîndar bû. Nasnameya şehîd û birîndarên li Tişrînê diyar bûn. Di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker a li ser konvoya ku Ber bi Tişrînê ve diçû de sê kes şehîd bûn. Di heman êrîşê de 19 kes jî bi giranî birîndar bûn. Navê kesên şehîd ketine wiha ne, Omer Hisên Derwêş, Osman Mustafa, Îbrahîm û Basim Omer in. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk çalakgerên Tişrînê silav kir. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê bi daxuyaniyeke çalakî silav kir. Di daxuyanî de berxwedana gelê herêmê ya li Bendava Tişrînê û destanê lehengî yên Qesêdê silav kir. Daxuyaniya Rêveberiya Xweseriya Xweseriyê wiha berdewam dike, Çend roj in ku şêniyên Bakur û Şatê Sûriyê bi aweke dewrî parastina bendava Tişrînê û binesaziyan dikin. Gel li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên paramîlîter piştgiriya Qesedê dikin. Di encama bombabarana li dijî konvoya gel de sê sivîl şehîd bûn û 19 jî birîndar bûn. Ev êrîşa li dijî sivîlan binpêkirina qanûna navnetewê ye û sûcekî şer e. Em wek Rêveberiya Xweseriya Demokratîk êrîşa li dijî sivîlan bi tundî şermezar dikin. Dewleta Tirk dixwaze îrade û berxwedana gelên ku ji bo parastina binesaziyê xizmetguzariyê rabûne ser piyan bişkîne. Lê gelên herêmê bi fedakarî berxwedanê dike. Rêveberiya Xweser bang li civaka navneteweyî û koalîsyona navneteweyî kir ku tedbîrên lezgîn bêne girtin û êrîşên hawayî û bejahî yên dewleta Tirk a dagirker bidin rawestandin. Ciwanên Qamişloyê tabûra nehemîn ava kirin. Ciwanên Qamişloyê li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker berxwedanê mezin dikin. Ciwanên taxa Qudurbek ya bajarê Qamişlo li navenda xwe ya taxê daxuyaniyek dan. Di daxuyaniyê de destnîşan kirin ku wan ji bo piştgiriya hêzên QSD û YPJ'ê Di bin sîwana Hêzên Parastina Civakê, HPC, de tabûrek din ava kirine. Li ser navê ciwanan endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger ên Sûriyê Ehmed Xazî daxuyanî xwend û got, Êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên paramîlîter her ku diçe zêde dibin. Li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker ji bo piştgiriya QSD û YPJ'ê me tabûra xwe parastinê ava kiriye. Heta niha li taxên Enteriyê, Cûdî, Aşûrî û Qudurbekê heya niha bi giştî neh tabûrên di bin sîwana HPC'ê de hatine avakirin. Cenazeyê Şehîd Îbrahîm El Necîm li Tebqayê hat veşartin. Cenazeyê şervanê Qesidê Şehîd Ebû Hîlal Îbrahîm El Necîm bi merasimeke girseyî li Goristana Şehîdan a Tebqayê hat veşartin. Di merasimê de Hevserokê Meclisa Rêvebera Kantona Tebqayê Ehmed El Omer axivî. Omer wiha got, Em îro li tevayî eniyan berxwedaneke mezin û destanê lehengan dinivîsirin. Em ê heta serkeftinê vê berxwedanê xwe bidomînin. Rêvebira Meclisa Leşkerî ya Tebqayê Şêrîn Mûsa jî axivî û bal kişand ser van xalan. Em deyndarê şehîdan in. Em ê ji bo pêkane armancên wan têkoşîna xwe bidomînin. Em ê bi têkoşîna xwe dijmin têk bibin û xaka xwe rizgar bikin. Di dawiyê de wesîqeya şehîd hat xwendin û radestî malbatê hat kirin. KCDK banga protestokirina êrîşên qirkirinê kir Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanê yên Ewropa KCDK bi daxuyanîke bang li Kurdistanê û dostên gelê Kurd kir ku li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker dakevin qadan. KCDK'ê got ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên paramîlîter Sivîlên ku ji bo beşdarî çalakiya nobetê ya li Bendava Tişrînê bibin, kirin armanc û sê sivîl şehîd kirin û bi dehan kes jî birîndar kirin. KCDK'ê bal kişand ser êrîşên HTŞ'ê yên li Zorava ya Şamê ku bi sedan kes girtin bin çavan û ev bang kir. Dorpêç û binçavkirin hîna jî dewam dike. Em bang li gelê xwe dikin ku bi dirûşmeya Rojava biparêze li her derê êrîşên qirkirinê şermezar bikin, xwedî li gel derbikevin. Nûnerê Şamê ya Meclisa Jinê ya Sûriyeyê mafê jinan divê esasê destûra bingehîn be. Nûnerê Şamê ya Meclisa Jinê ya Sûriyeyê Rend Abdullah derbarê HTŞ'ê ku ferzkirina Îslama radîkal dike ajansa ANF'ê re axivî got, Rejîma Bas û rêveberiya HTŞ'ê di pratîka otorîter de dişibin hev. HTŞ hewl dide feraseta Îslama radîkal li ser civakê ferz bike, ev jî dîktatorî ye. Li hemberî kesên ku fikrê wan, îdeolojiya wan red dike, zext û zorê dike. Mafên jinan têne astengkirin û feraseta Îslama radîkal li ser civakê tê ferzkirin. Bi avêtina hin gavên piçûk van bûyerên neyînî dinuxumînin û raya giştî dixapînin. Haya me ji van polîtîkayan heye. Rêd Abdullah herî dawî wiha got, Di civakan de rola jinan nayê înkarkirin. Divê di destûra bingehîn de azadiya jin û mêr hebe. Mafê siyasî, aborî û civakî yên jinan divê bêne parastin û ewlekirin. Em ê weke jinên Sûriyê li dijî zext û ferzkirina Îslama radîkal têkoşînê bikin. Erdogan dîsa gef xwar. Serokkomarê AKP'yî Tayyîp Erdogan di civîna Koma heftanê ya partiya xwe de axivî. Erdogan di şexsê YPG'ê de gef li Bakur û Şatê Sûriyeyê xwar û got, Heke YPG çekan bernede wê nekaribe xwe ji aqûbeta bêêş xilas bike. Bila her kes destê xwe ji herêmê bikişîne. Erdogan hevdîtinên şandeya Îmraliyê ya dem Partiyê jî erênî nirxand û ev gef xwar. Heke banga pêwîst were kirin û rêxistina terorê û avadaniyên girêdayî wê gav bavêjin Tirk û Kurd wê qezanc bike. Heke guh nedin bangawaziyên bangawaziyan bangawaziyên me wê demê em jî armanca xwe ya Tirkiyeya bê teror bi rêbazên cuda pêk bînin û vê gefê li her kesî xwar. Baroya Îstanbulê biryara Kongreya Awarte girt. Baroya Îstanbulê têkildarî lêpirsîna derbarê Serokê Baroyê û endamên Lîjneya Rêveberiyê de hatibû destpêkirin daxuyaniyek da. Daxuyanî li avahiya navendî ya Baroyê ya li Beyoğlu hat dayîn. Gelek sazî û kesayetan jî destek dan Baroyê. Di daxuyanî de Serokê Baroya Îstanbulê Îbrahîm Kaboğlu axivî. Kaboğlu wiha got, Ji roja ku ez bûme serokê baroyê em li gotinê destûra bingehîn tevdigerin. Lê em dibînin ku desthilatdarî bi riya darazê li dijî serokê baroya Îstanbulê û endamên Lîjneya Rêveberiyê doz vekirin. Ev doz li dijî destûra bingehîn e û ne hiqûqî ye. Armanc ew e ku rêveberiya baroyên demokratîk têk bibin. Ji sedema dozê me biryar daye ku ji bo Baroya Îstanbulê kongreya awarte bikin. Kongreya awarte jî wê di 23 Sibatê were pêkanîn. Em her kesî bi taybetî jî parêzerên Baroya Îstanbulê vedixwîn kongreya awarte ya 23 Sibatê. Piştre Seroka Baroya Berê Fîlîz Saraç axivî û bal kişand ser van xalan. Em ê bi hev re li dijî hewdanê ku Baroya Îstanbulê weke terorîst nîşan dane rawestin. Em ê tu carî destwerdana li baroyan qebûl nekin. Meteorolojiyê ji bo barîna berfê xelkê Serhedê hişyar kir. Midûriyeta Giştî ya Meteorolojiyê, MGM, rapora xwe ya şazdehê Çileyê parve kir. Midûriyetê ji bo Sêwas, Erzurum, Meletî û Wanê hişyariya barîna berfê kir. Midûriyetê ji bo bajarên Bakurê Kurdistanê Mereş, deverên Bakur, Meletî, Sêwas, Erzîngan, Dêrsîm, Erzurum, Mûş, Betlîs, Wan û derdorê wê û Çewlikê hişyariya barîna barîna zêde kir. Di heman demê de meteorolojiyê ji bo deverên bilind ên herêma Serhedê jî hişyariya aşûtan, cemedgirtina erd û qerisînê kir û xwest welatî tevdîrên xwe bigirin. Bihayê motorînê dîsa hate zemkirin. Bihayê lîreya motorînê lîreyeke û 47 quruş hate zêdekirin. Bihayê nû îro wê bikeve meriyetê de. Bi zam A dawî re bihaya motorînê nêzî 50 TL bûye. Bihayê sotemeniyê yê nû wiha ye, Îstenbûl, 47.24 TL, Enqere, 47.88 TL, Îzmîr, 47 49.28 TL zam lê zêde kirine. Li godarê me nûçên serî spê pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.